Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin el emin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Gelî bira, gelî temaşevanê hêja, vêca sohbeta me behsa îlmê feraidê yanê îlmê mîrasê. Yekî ku wefat bike malî wî li gora Îslamê, li gora şerîetê çawa tê parîkirin, malî wî digihîje kê, kî ji wî malî mehrûm dibe. Xwedayê Teala piştî ku ayeta mîrasê nazil kir ser pêxemberê Xweda, silavê Xwedê li ser be, Xwedayê Teala ev got, Tilke hududullahi ve men yuti'illahe ve resulehu yudxilhu cennatin tecrî min tehtihel enharu xalidîne fîha ve zalikel fewzul azîm. Ev mîras, ev parîkirin û teqsîma ku Xwedê nazil kir, ev hudûdê Xwedê ne, ev sinirê Xwedê ne, ev qanûna Xwedê ye. Û kesê ku îtaa Xwedê û Resûlê Xwedê bike, yanê bi vê qanûna Xwedê emel bike û vî hudûdê Xwedê derbas neke, Xwedê Teala wê wan têxe cennetê, ew cenneta ku di binê qesr û qonaxê wî de av û kanî diherikin. Wê ebedî di wê cennetê de bimînin. Dewama ayetê dibêje Xwedê Celle Celaluhu, Ve men ya'sî-llâhe ve resûlehu ve yete'edde hudûdehu yudxilhu nâren xalîden fîhâ ve lehu ezâbun muhîn. Ew kesê ku hudûdê Xwedê derbas bike, qanûna Xwedê derbas bike pê emel neke, îtaa Xwedê û Resûlê Xwedê neke, Xwedê Teala wî têxe cehennemê, ezabekî ebedî, daîmî, ezabekî gelekî çirkîn û pîs. Gelî bira, Pêxember aleyh selatu weselam ji Ebû Hureyre re got, got ya Eba Hureyre, teallemul feraîde, îlmê mîrasê, îlmê feraidê bielimin. Ve ellimûha, xelqê jî bielimînin, misilmana jî bielimînin. Fe innehu nîsful îlmî, îlmê feraidê nîvê îlmê ye. Ve ewwelu ma yunsa, ewilê îlmê ku tê jibîrkirinê, îlmê feraidê tê jibîrkirinê. Ve huwe ewwelu ma yunze'u mîn ummetî, ewilê îlmê ku ji nav ummeta min radibe, diterikînin pê emel nakin, îlmê feraidê ye, îlmê mîrasê ye. Em jî niha mucîza gotina pêxember bi çavê xwe dibînin ku aniha îlmê feraidê kes pê emel nake. Wayê hate jibîrkirinê, pirê alima jî vî îlmî nabêjin ji xelqê re, bibêjin jî kes pê emel nake û ev îlma hate jibîrkirinê. Pir hindik maye gotina pêxember vayê tê cî gelî bira. Êleyse li ser me lazim e, li ser me ji ferza ye, ji ferz û kîfayeta ye em îlmê feraidê bixwînin, hîn bikin, xelqê re jî bêjin. Li welatê me me'el esef malê mîrasê nadin pîreka, nadin xwişka, heqê wan nadin wan. Di heqê vê de Pêxember aleyh selatu weselam hedîsekî gotiye. Zaten wî ayeta ku me xwend ew ayeta hanê dide fêhmkirinê ku ew kesê ku bi qanûna Xwedê emel neke, hudûdê ku Xwedê daniye wî hudûdî derbas bike, wê Xwedê Teala ezabê cehennemê bidê kê. Di ayetê de tê fêhmkirinê. Pêxember aleyh selatu weselam jî di hedîsa şerîf de gotiye, Men qete'e mîrase warisîhî qete'allahu mîrasehu minel cennetî yewmel qiyametî. Kesê mîrasa warisekî qut bike, men'e bike, heqî wî nedêkê, Xwedê Teala jî wê mîrasa wî ji cennetê qut bike, para wî yê cennetê nadêkê. Gelî bira ev xeberdanekî pir giran e. Ev hedîsa Pêxember aleyh selatu weselam gelekî me ditirsîne. Îca ew kesê ku bi aqil be, ew kesê bi şuûr be, zana be, çawa cesaret dike men'a warisa bike ji malê wî, ji mîrasa wî. Gelî bira eger ku tu heqê xweha xwe nediyê, tu heqê meta xwe nediyê, Tu heqê diya xwe nediyê, tu zanî tu çiqasa dînê xwe xira dikî. Silê rehmê wacib e ew kesê ku rehma xwe ji eqrebayê xwe qut bike. Xwedê Teala di hedîsa qudsî de gotiye, Ez ê jî rehma xwe ji wan kesan qut bikim. Eger tu mîrasa xwe xwe nedî yekê tu rehma xwe jê qut dikî. Ew heqê wê tu dixî tu malê wê xesb dikî. Heqê wê tu nadî yekê qelben bi te re dibe neyar. Tu orta xwe wê xira dikî, orta xwe û Xwedê xira dikî. Tu malê xwişka xwe dixwî. Hem heram e ji te re û him jî tu silê rehmê qut dikî. Ger çiqas adet li nav welatê me wisa carî bûye, adetê cahiliyetê ye ku heqê pîreka nadin wan, mîrasa pîreka nadin, ev ya hanê ji cahiliyetê maye. Di zemanê Pêxember aleyh selatu weselam de sehabîkî Pêxember navê wî Sa'd bû, di herba Uhudê de şehîd bû. Lê adetê cahiliyetê hê dewam dikin, beriya Îslamê mîras nedidan pîreka. Pîreka Sa'd hate cem Pêxember aleyh selatu weselam got ya Resûlê Xwedê ku Sa'd şehîd bûye di herba Uhudê de wefat kiriye û malî wî heye, apê wî malî wî birin ji xwe re û du qîzî wî hene ji malê bavê xwe mehrûm bûn. Pêxember silavê Xwedê li ser be û hûn sebir bikin û Xwedayê Teala wê di qoniya mîrasê de wê ji me re tişta bêje. Piştî viya Xwedê Teala ayeta mîrasê nazil kir li ser pêxemberê xwe Muhammed aleyhissalatu vesselam. Ayeta mîrasê di sûretê Nîsa de ye. Ji serê sûret behsa mîrasê dike, gelekî dirêj dirêj Xwedê Teala behsa mîrasê dike, behsa heq hiqûq dike. Gelî bira Xwedê Teala gelekî emrê xwe emir kirine, gelekî furûdat li me ferz kirine, weke limêjê, weka zekatê, weka hecê, weka rojiyê. Ji pêxemberê Xwedê re gotiye limêj bikin. Yanî ayet nazil kiriye gotiye limêj bikin. Ayet nazil kiriye gotiye zekat bidin. Ayet nazil kiriye divê hec bikin. Ama em ê çawa limêj bikin, em ê çawa zekat bidin, em ê ji çenda çend bidin, em ê bidin kê, em ê çawa hec bikin, newasikê hecê çi ne, li hêviya pêxember hîşt, pêxember ji me re beyan kirin, ji me re vana gotin. Ama mesela mîrasê Xwedayê Teala li hêviya pêxember nehîşt. Xwedê bi zatê xwe mesela mîrasê ji me re beyan kiriye. Çunkî heq û hiqûq. Çunkî di vir de mal tê parîkirinê, heqaret wê bê kirinê, zulm wê bê kirinê, Xwedayê Teala bîzzat mîras ji me re teqsîm kiriye. Xwedayê Teala di Qur'ana Kerîm de dibêje, açiq saçiq dibêje, Welî zekerî mîslu hezzil unseyeynî, ji zilama re Du mîslê pîreka heye. Hinik hene bi temamî nadin wan, ev zulm e. Hinik jî hene bi qanûna batê dikin, ev jî zulm e. Çunkî Xwedayê Teala ji her kesî çêtir dizane ku heqê kê çiqas e û Xwedayê Teala beyan kiriye. Piştî ku mir malê wî mirî gerek zû bê teqsîmkirinê. Wexta ku bi derengî dikeve heqê hinka winda dibe, heqê hinka nayê dayin û pişt re sorin çê dibin, bi hev dikevin. Ewil ji malê wî heqê defna wî, heqê techîza wî, veşartina wî jê derdikeve. Vêcar heqê Xwedê wê jê derxin. Heqê Xwedê ku çi ye? Sûnd xwariye kefaretê wî hene, rojî lê çûye kefaretê rojiyê di stî wî de heye, hec lê ketiye heqê heca wî wê derxin. Yanî hiqûqê Xwedê nezir kiribe wê nezira wî derxin, ev heqê Xwedê ne. Piştre wê deynî wî derxin heqê îbad. Heqê îbadê wê derxin. Piştî ku heqê îbad derxistin, wesiyeta wî hebe, wê wesiyeta wî ji malê wî derxin û piştî wesiyeta wî jî derxistin, wê waris malê wî li hevdu parî bikin. Xwedê di ayetê de belî kiriye, di Quranê de belî kiriye malê wî digihîje kê. Waris kî ye? Waris hinek hene ji wan re dibêjin esebe. Esebe hinek ji wan re dibêjin zewîl firûd. Ê ese zewîl firûd Xwedê parê wan belî kiriye ji çenda yek ji wan re ye, ji çenda çend ji wan re ye Xwedê viya di Quranê de belî kiriye. Yek heye wesêt dike dibêje bira malê min ji filan kesê re ev qas be, ji filan kesê re ev qas be. Yanî bi saxiya xwe mal teqsîm dike li warisê xwe, eviya hanê şer'en ne caîz e. Ew teqsîmata wî boş e, heba ye. Yanî ku gotibe malê filan kes bira hevqas be ji çenda hevqas ji filan kes re be piştî ku ez mirim vî haweyî hûn ê teqsîm bikin ew teqsîma wî betal e. Ew bo şertê emel nayê kirinê û wesiyet bike bibêje vî malê min bira ji filan kurê min re be vî malê min ji filan kesê re be wesiyeta li warisa jî ew jî gêçersiz e qebûl nabe. Ancax wesiyet bike li hinkî xerîb zaten Li warisa çima wesê dike? Xwedê teqsîm kiriye, nikare teqsîma Xwedê midaxile bike. Nikare teqsîma Xwedê xira bike yaxud degiş bike. Êleyse bi saxî nikare malê xwe teqsîm bike li zarokê xwe, nikare wesiyet jî li wan bike. Ema ev heye bi saxî malê xwe teqsîm dike, hibeyî wan dike. Yanê ji bin destê xwe derdixe û zarokî wî her yekî tişkî dide wana. Ema Peyamber aleyhissalatu vesselam gotiye, wexta we malê xwe li zarokê xwe teqsîm kir bi saxiya xwe, Îttequllahe we edîlû beyne ewladîkum divê Pêxemberê Xwedê silavê Xwedê li ser be, ji Xwedê bitirsin nava zarokê xwe de bi edalet bikin. Yanî tu du para bidî yekî parkî bidî yekî dinê wisa neke. Heta wexta tu bi destê xwe parî bikî qîzik û lawika gerek tu wek hev bidî wana. Çimkî Pêxemberê Xwedê dibêje ji Xwedê bitirse wek hev bide wan. Teqsîma Xwedê piştî mirina te ne wisa ye. Yanî ji lawika re du qasî keçika distînin ema wexta tu teqsîm bikî di saxiya xwe de lawik û keçika wek hev bide wana. Te dît tu bêjî teqsîm ez dikim piştî mirina min wê wisa be? Nabe. Ema tu bi destê xwe hibeyî wan bikî, tu malê xwe karî tevî bidî lawkî jî, dikarî tevî bidî qîskî jî, dikarî bidî nedî zariyê xwe bidî xelqê xerîb jî, malê te teserrufa wî destê te de ye. Ema pêxemberê Xwedê divê ji Xwedê bitirsin, di navbeyna zarokê xwe de bi edalet bikin û wek hev bidin wan. Ew kesê ku wisa bibêje, zanibe di Quranê de Xwedê teqsîm kiriye du par daye lawika parik daye qîzika, viya zanibe û wer bibêje îhtîrazên Xwedê dike, yanê li gor gotina wî demek Xwedê vê zulmê kiriye. Haşa Xwedê zulm nekiriye, Xwedê edalet e. Ewil va tu dinihêrî tu vê belkî heqaret di vir de heye ema tu lê difikirî, dişirmîş dibî, heqaret tê de tune ye, edalet e, edaleta Xwedê ye. Binêrin li gor qanûna Îslamê wexta ku lawik dizewice mehrê dide pîrekê, ev gelirkî ji pîrekê re hat. Xweyîkirina pîrekê li zilamê wê ye, xweyîkirina wê li wê nine, di vir de mesrefa pîrekê tune ye. Pîrek ji mala bavê xwe jî mîqdarkî distîne, xweyîkirina zarokan pîrekê nine, li bavê wan e. Çûndina eskeriyê li pîrekê nîne, li bav e, bav diçe eskeriyê. Neçe eskerî jî bedêla eskeriya xwe dide. Xweyîkirina dê û bava li keçikê nine, li lawika ye. Mesela em mîsalkî eqlî bêjin, Merivekî wefat kir, milyon û nîvekî perî wî heye em bibêjin. Kur û qîzkî wî hene. Ew kurkê hanê milyonek me dayekê, qîzikê jî me 500 hezar dayekê. Qîzik perê xwe 500 hezarê xwe bir, çû zewicî. Ev lawkê hanê wî milyonkê wê mesrefa daweta xwe bide. Ava perê lawik qediyan û perê keçikê 500 hezarê wê di cî de ma. Xweyîkirina vê pîrekê li wî lawikî ye mecbûr bixebite, wî pîrekê xwedî bike. Zarokê wê çêbibin mecbûr bixebite wan zaroka xwedî bike. Ew 500 hezarê wê pîrekê jê re dimîne. Ji xwe re xêra xwe bide, jê re ji xwe re pê here hecê, ji xwe re diha tîcaretê bike, pir bike malê xwe. Terefê pîrekê de heqaret tune ye. Xwedê Teala pîrek nazik çêkirine. Xwedê Teala pîrek zeîf çêkirine. Xwedê Teala ji pîreka re dibêje mala xwe rûnê. Hûn xanim bin, hûn rehet bin. Hûn ji xwe re xizmeta zarokê xwe bikin, ji zilama re divê hûn jî bixebitin û qazinc bikin, zarokê xwe jî xwedî bikin, pîreka xwe jî xwedî bikin, dê û bavê xwe jî xwedî bikin û gurevê wan wekî dî jî hene bikin. Em dinihêrin di qanûna Xwedê de edalet heye û zulm tune ye. Em wexta em qanûna batê binihêrin, qanûna batê tersê qanûna Xwedê ye. Wexta ku bibêje qanûna batê ji qanûna Xwedê çêtir e, ev kufr e, ji dîn derdikeve. Ema hinek hene dibêje ez ê ji xwe re bi qanûnê bikim, bi şerîetê ez nakim. Heram be jî ez ji xwe re bi qanûnê dikim. Kafir nabe lê li gora qanûnê ku bistîne ew mal jê re helal nîne. Car heye zilam mal nade xwişka xwe, nade pîreka, ew jî zulm e û pîrek jî wexta ku zêde mîrasê bistîne zêdî heqê xwe ew jî zulm e. Ê Xwedê Teala. Van her du zulmê hanê bê ceza nahêle. Men'a warisa bi destê keskî nine, bi destê Xwedê ye. Xwedê hinka men'e kiriye û Xwedê Teala hinka jî heq daye wan. Ew kesê ku Xwedê heq dayê kê kes nikare men'a wan bike. Merivekî ji lawê xwe aciz e, dibê ku ez mirim malê min ji vî merivî re tune ye. Weya xwe di vî meriv vî lawikê hanê min ji ewlatiyê wî red kiriye, min wî avêtiye. Dîsa Xwedê dayê kê meriv nikare para wî men'e bike. Bav nikare men'a warisa ji mîrasê bike. Çima? Çimkî mir tişkî wî li dinyayê nema, teserifatiya wî dinyayê de tune ye. Bi mirina wî otomatîk wî malê hanê dibe milkê warisa, ew nikare men'a wan ji mîrasê bike. Yalniz ev heye ê ku men'a wan ji mîrasê dibe, Xwedê men'a wan ji mîrasê kiriye. Ku dînê wan değişik bin, yek misilman e, yek file ye, ew ji hevdu mal na mîras nastînin. Yanî yekî misilman bavê wî file be, malê bavê wî jê re nakeve. Dînê wan değişik bin, mal ji hevdu nastînin. Yek dijî heye, yek bavê xwe bikuje, ew jî ji malê bavê xwe men'e dibe. Ya jî Xwedê men'e kiriye, yanî ne ku bavê wî men'e dike, kes nikare wî men'e bike, Xwedê men'e kiriye. Yanî yek bavê xwe bikuje, ya diya xwe bikuje, ya kalê xwe bikuje, malê wan jê re nakeve, eger bistîne jî jê re heram e, malê xelqê dixwe. Em behsa malê mîrasê dikin, yekî ku bimire malî wî ji kê re dikeve, me wana belî kirin warisî wî kî ne. Yekî ku bê kuştin jî xûna bedelê xûna wî distînin. Li gora Îslamê jî bedelê xûnê heye, li gor urf û adeta jî bedelê xûnê heye, mal, pere distînin. Ew jî li gora malê mîrasê tê parîkirinê. Yanî malê wî çawa li warisa dihat parîkirin, eyn bedelê xûna wî jî li gora malê wî li wan warisa tê parîkirin. Car heye zarokê yekî jê diqetin û hinek zarokê wî li balê dimînin. Ew zarokê wî ku li balê dimînin, li balê dixebitin, malê wî zêde dibe û ê dinê jî ji xwe cihê bûye, ew jî ji xwe re ayrî xebitiye, malê xwe zêde kiriye. Ê wexta ku vî şexsî bimire, malê wî yê ku li cem wî û li cem wî ew kurê wî yê ku li cem wî ne, mal teva warisa tê parîkirinê. Yanî vî hanê berê cihê bûye, malê bavê wî jê re nakeve da, malê bavê wî jê re dikeve, ê ku li ba bavê xwe maye, xebata wî ji bavê re bedawa ye, mecane ne. Nikare ew tiştî zêde bixwaze. Car heye sê zarokê yekî hene, Yek jê mezin mezin e, pir xebitiye di malê de, ê dinê jî piçûk e, hindik xebitiye. Dibêjin viyanê birê mezin e, pir xebitiye, bira para wî zêdetir be, hinkî zêde bidinê kê, bi şerîet jê re zêde nakeve. Ema bira û waris bi kêfa xwe bibêjin wele ew pir xebitiye, em ê ji malê xwe hinkî zêde bidinê, çê dibe. Ema waris bibêjin em zêde nadinê kê, ew jî nikare dawa ê zêde bike. Yanê piştî ku mir warisê wî kî bin wek hev li gora ku Xwedê gotiye wê li teva bê parîkirin ji keskî re zêde tune ye. Tiştê ku Xwedê gotiye ew tenê jê re dikeve. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.